Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê Rabbin Rabbê alemê ye. Salat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine. Û li ser çiqayê gul pey rêç û şopa wan meşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Dîsa ji Qurana pîroz kîtaba Rabbê alemê qanûn û nîzam anayasa û destûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî em gihane sûretê Enbiya. Destpêka wê ev sûretê Enbiya ev jî Mekkî ye. Yanî li Mekka Mukerreme nazil bûye. Piştî sûretê Îbrahîm pêxember re ev sûret nazil bûye. Dîsa Allah Teala li vê derê behsa muşrika dike, behsa kafira dike, tehdîdê wan, wesf û nîşanê wayê ku em kafira pê nas bikin. Heta qiyametê ev wesf û nîşan di hemû kafira de hene, em ê bi van wesf û nîşana em ê kafira ji xwe re nas bikin. Bismillahirrahmanirrahim Bi navê wî Allahê ku Rehman û Rehîm e. Îqterebe lînnasî hîsabuhum. Îqterebe, nêzîk bûa. Lînnasî ji muşrika re, ji kafira re nêzîk bûya. Çi nêzîk bûya? Hîsabuhum. Hîsabê wan roja qiyametê nêzîk bûa. Yanî ev însanê muşrikê kafirê ku înkara saxbûna piştî mirinê dikin, bê wela piştî mirinê re saxbûn nîne, hîsab nîne, kîtab nîne, qiyamet nîne, cenet cehenem nîne, Allah Teala bi hîsabê wan nêzîk bûa roja qiyametê. Lê belê wehum Ev kafir fî xefletîn a di xefletê de ne ji wê rojê. A di xefletê de ne û mu'rîzûne û berê xwe guherandina yanî ji vê rojê re hazirî û amadekariyê nakin, îmanê bi vê rojê nayênin, îmanê bi Allah Teala, pêxemberî, kîtaba wî, dînê Îslamê nayênin. Belê. Ma yatihim nayê bi ser van kafira de min zikirin her zikrekî go werê yanî ayeteke Quraneke mucîzeke go bi ser wa de werê min rabbihim ji cem Rabbê wan Zikrekî muhdesîn, yekî nû, yanî her cara ku ayeteke nû tê bi ser wa de, ji lefzê Quranê, ji ayetê Quranê, ew çi dikin? Illa istema'uhu, her çiqa tê guhê xwe dinê de hez lê belê wehum yel'ebûn, lê henekê xwe pê re dikin, dileyîzin. Û lahiyeten qulûbuhum, qelbê wan meşxûl e. Erê dengê Quranê tê wa? Nego naçê. Lê belê dileyîzin. Weke zarokê ku ji xwe re bileyîzê, tu jê re dibêjê nabêjê ji dev ji leyîstika xwe naqerê. Dê û bavê wî mesela di bakî de dibê were çaxê malê ya, îdî sar a, were hundir û bû êvar bes e ji parqê derkeve. Yanî hesa dê û bavê xwe dikê ne ku hes nakê. Lê belê î xafil a. Yanî dileyîzê ji xwe re. Ji xwe re dileyîzê. Yanî qelbê wa î meşgûl e. Di van ayete de tefekur nakin. Wê xwe dinê de a tiştê ku ji wan e tiştê ku ji wan re feyde nake xwe bi wan ve meşgûl dikin. Wê çawa zarok dileyîzin ew jî wilo dileyîzin. Nabê ew ka me li ser van ayete em ê ji xwe re tefekur bikin. Em ê ji xwe re aqil jê bigirin, îbreta jê bigirin, dersa jê bigirin, em ê îmanê pê bênin. Ew diçin xwe bi tiştine dî ve meşgûl dikin. Tiştê pûç û beredayî. Weke ha niha miletê me bi çi ve meşgûl e? Bi van mekteba ê layîq û demokrat 20 sala bi van mekteba ve meşgûl in. Hey 20 sala mektebê dunyewî ê layîq û demokrat û komûnîst sosyalîst dixwînin lê qet'iyen heyja wan ji Qur'ana pîroz ji ayetê Allah Teala nîne. Pêxemberê xwe, kîtaba xwe nas nekirine. Bi topê ve ne, bi futbolê ve ne, bi muzîkê ve ne, bi sanatçiya ve ne, bi şerqîciya ve ne, dîzî fîlm, rêze fîlm, tiyatro, şano, qumar, îçkî. Reqs, govend, dawet, dîlan yanî çend tiştê beredayî pûç ve zemanê xwe meşxûl dikin. Li pey va partiyê siyasî diçin emrê xwe tevî di ber va partiya de û fidakariya di va partiya de emrê xwe derbas dikin got tu feydekê nadê wan. Ji Quranê xafil in. Ji van ayeta xafil in. Û lahiyeten qulubuhum. Qelbê wa î meşxûl e. Yani tê de tefekurê nakin û van kafiran di zemanê pêxember de aleyhi salatu weselam çi kirin bi dizî di nav hev de xeber dan ve eserru en necwa gotina xwe bi dizî kirin. Kê ellezîne zalemû evanê ku zulm kirine yanî van muşrikan van kafiran mesela Allah Teala ji kafiran re dibê zulm kirine. Yanî lewra ev Quran Allah Teala dibê me şiyandiya heqê wê ew e ku tê de tefekurê bikin, îmanê pê bênin, guhê xwe bidinê de, îmanê pê nayênin, ê ava bûne zalim, wî heqê vê kitabê nadinê de. Heqê van ayeta çi ye? Got jê bawer bike, tê de tefekura bike, ders û îbret jê re bisê, jê re teslîm bibe. Ê tu vî heqî nadî de, tu înkar dike, tu xwe jê re gafil dike, tu xwe jê re meşgul dike, ava tu bûyî zalim. Allah Teala ji wan re dibê zalim. Êdî van zalima Lev rûniştin bi dizî gotin go hel haza illa beşerun mislukum. Go ev kes yanî Muhammed jî ne pêxember e, ew jî însanekî weke we ye. Ew jî însanek e. Ti pêxembertiya wî nîne. Pêxember dibê go milyaket bin. Çênabê însan bibine pêxember. Efe te'tûne sihra. Ma çawa hûn diçin pey sihrê dikevin ve entum tubsîrûn û hûn dibînin ku vaye ev tiştê Muhammed sihirbazî ye haşa. Ma çawa hûn pey diçin? Yani nedine pey. Hûn zanin ku sihr e. Erê. Mesela wî zamanî ji bo ku tu heqîqetekê veşêrê digot sihirbazî ye. Ê sihir destê her kesî de hebû. Êdî ji xelkê re digotin ya digot ev jî sihirê dike. Deqene berî însana ji riya pêxembera vegerêne. Ji wan mucîzetê Allah Teala bizîvirêne. Niha êdî dibê çi? Niha êdî nabê Quran sihir e. Ji mucîzatê Îslamê re Quranê re nikarin bê sihir. Tiştekî dî dibêjin. Mesela dibê ev Quran kêrî vê esra me nayê. Dibê ev Quran ya 1400 sal berê ye. Dibê em ê ji xwe re qanûn û nîzam nedin çêkin. Her yekî bi şiklekî berê însana jê dizîvirêne. Êdî qala Allah Teala ji wa re got, nana pêxember ji wa re got, Rabbî ye'lemul qewle. Got Rabbê min Bi hemû gotina zanî. Yanî ey kafirino, ey zalimino, ev gotina ku we bi dizî gotî, Rebbê min pê dizanê, ez pê agadar kirim. Pêxember yanî ji wan re got, Got ez pê dizanim ku we bi dizî we derheqê min de, we derheqê Quranê de we çi gotiye, Rebbê min pê zanê, ji min re gotiye. Rabbî ye'lemul qewle fis-semai wel-arzî. Rebbê min tiştê di asîmana de û gotinê di erd û asîmana teva zanê. Ve huves-semî'ul elîm. Ew Rebbê min bi hemû tiştî dibihîzê û hemû tiştî zanê. Hemû tiştî dibihîzê û hemû tiştî zanê. Carekê got sihra. Bel belkî halo gotin. Qalû gotin weke ji xeynî vê ya, ji xeynî sehirbazê. Qalû gotin azgasu ehlam in. Got tevlîheviyê xewnan e. Yanî Muhammed va tişta di xewna xwe de dibînê û tê ji me re dibêjê. Yanî teb xewn in, pûç in, betal in. Na na, bel îfterahu, dibê wela Muhammed vana îftîra, van gotina bi virra li ser navê Allah Teala gotiya. Na na, bel huwe şaîrun, ji xeynî vê, got ev Muhammed şair e, dengbêjek e, helbestvan e. Yanî gotinê wî şi'r e. Mesela gah got sihr e, gah got xewnê Baradayîna, gah go îftîraya, gah go şi'ra. Yanî ji bo ku berê însana ji Quranê bizîvirênin her propaganda tarî û reş kirin. Gah go şi'ra, Gah go sihr a, gah go îftîrayê li Allah dike. Ez van kafira hebûna Allah Teala qebûl dikin. Ne ku hebûna Allah Teala qebûl nakin. Dibê Muhammed îftîraya li Allah dike. Yanî li hesabê wan nayê, gotina Quranê ji bo ku li hesabê wan nayê, bê werin dev ji îlahê xwe berdin werin îlah tenê Allah ji xwe re bi îlahtî qebûl bikin, dev ji dînê bav û kalê xwe berdin werin vê Quranê re teslîm bibin. Êdî ti destê wa de nîna, dibê wela te îftîra li Allah kiriye, dibê Allah Teala ev tişt negotiye. Mesela niha jî em Îslamê ji hineka re dibêjin, ji va kafira re dibêjin, li hesabê wan nayê, ya dibê na, dibê tiştekî wilo di Îslamê de nîna, dibê Allah Teala wilo negotiye, dibê we ji ber xwe çêkiriye, we ji ber xwe gotiye. Yanî her tim Propagandeke, îftîrake, bêbextîke reş li hember Îslamê û alimê Îslamê tê kirin. Weke dibê heriyê bavêje bi dîwêr ve xwe negirê jî îlla dewsa wê esera wê tê de dimêne. Niha jî texlît texlît îftîraya li Quranê û li Îslamê dikin. Ê ku îro Îslamê ji me re bêje kî alim in. Êdî çi dikin? Alima, alimê Rabbanî, em ne behsa alimê ku bi partiya ve girêdayî ne, alimê dewletê A partiyê, B partiyê, em ne behsa wa alima dikin. Belê alim ne wilo jî hene. Lê belê alimê heqîqî yê ku bi tu partî, bi tu orgut û bi tu dewletê layîq û demokratê taxûta ve ne girêdayî ne, rastiyê dibêjin, radibin çi dikin, wa alima dixwazin kêmayîkê, nuqsanîkê, îftîrakê, bêbextîkê li wa bikin. Ê îro yê ku îslamê ji me re dibêje alim in, pêxember Ne li heyatê got pêxember ji me re bêjê. Got pêxember jî îro li heyatê vana ev kafir, ev partîcî, ev muşrik wê îftîraya li wî jî kin, dijminantî û neyartiyê wê bîrê jî kin. Bê çiro kafirê zemanê pêxember de neyartî pêxember re kirin, kafirê niha jî wê neyartiyê pê re kin. Yanî evê got ji xwe re dibe misliman in. Tu ji kîjan partiyê dewletê bipirsê dibe misliman in. Lê got pêxember were ji va partiya re bêje, heyra ev rêya wey layîqliqê û demokrasiyê ne ti rêya. Dev ji vê partiyê berdin, dev ji vê layîqliqê û komunîstiyê û sosyalîstiyê berdin, ew partî û terefdarê va partiya wê neyartî û dijminayî Muhammed aleyhîsselatu weselam re bi pêxemberê Allah Teala re wê bikin. Êdî îro pêxember ne li heyatê ye. Warisê pêxember e, alim in. Alim dema ku ji van partiya re dibêjin heyra ev layîqliq û demokrasî kufr e, şirk e. Taxûtiya, qanûnê kafira newêne nav xwe de, dev ji ba berdin, kafira nekine serok û mezinê xwe, tu dimêzênê eynî dujminaya ku pêxember re dikin, bi wî alimî re jî dikin. Êdî va kafira, gah go sihra, gah go şi'ra, gah go îftîraya, gah go xewnê pûç û beredayîna, ya digo em vê Quranê qebûl nakin, Em va mucîzatê Muhammed qebûl nakin. Ê êna xwe çi? Felye'tîne bi ayetin. Got bila ayeteke din yanî mucîzeke din ji me re bêjê, kema ursilel ewwelûn. Weke va mucîzatê pêxemberê berê. Te dît Mûsa pêxember ku palê xwe tavêt dibû mar. Destê xwe dikire bin çengê xwe de derdixist weke hîvê rojê şewq dida. Salih pêxember Allah Teala jê re devehek ji latê derxist. Îsa pêxember mirî sax dikirin bi izna Allah Teala. Harî çê dikir weke şeklê çivîka rih Allah Teala pê tê xist û gelek mucîzatî ê kor û şeht û seqet û lal û ker evana bi izna Allah Teala şîfa dikirin. Ya digot bila Muhammed jî mucîze kewlo ji me re bêje. Heke bira Muhammed pêxember e em vê Quranê qebûl nakin ev sihr e, ev îftîra ye, ev xewn e, ev şi'r e, ev kilam e. Digot bila yeke dî bênê. Em vê qebûl nakin. Ê neva kafirê beriya we ji wan jî bawer nekirin. Ma qey kafirê zemanê Salih pêxember qey ji wê devehê mucîzata devehê re teslîm bûn? Na. Qey ji kopalê Mûsa re Firewn teslîm bûn? Na. Eynî hûn ew kafir in. Ji we re werê dîsa hûn ê înkar bikin. Digot ya Muhammed got ka va çiyayê dora me Mekkeyê ser me bide alîkî bila weke dora Şamê te bibina çem û dartewl û û ez ji te re bêjim bax û baxçe û çiya û daristan. Allah Teala got ma ne kafirê beriya we ji wan re îman neanî. Ma amenet qeblehum min qeryetin beriya vana Tu welatekî ehlê wî îman neanîn bi wan mucîzata ehleknaha. Me wa birê helakê, mane kafirê beriya we jî bawerî bi wan mucîza neanîn. Hûn jî nayênin. Efehum yu'mînûn ma qeydî kafirê niha wê îmanê bênin. Mane kafirê berê jî ji van mucîzatê ku hûn de'w dikin bawerî bi wan mucîzata neanîn me wan birê helakê. Got ew mucîze îro werin Û nîmanê dîsa bi wan nayênin, em ê îdî hingî we. Bi dest xwe re bê çilo me ew qewmê berê me bine hilakê em ê we jî bine hilakê. Mesela ana qewmê Lut pêxember, qewmê Nuh pêxember, qewmê Salih pêxember, qewmê Hud, qewmê Ad, qewmê Semûd, ê Firewn avana Allah Teala bi dest xwe re wa bire hilakê. Bi yek carê wa di behrê de xeniqand, tofanê de xeniqand, barana kevira bi ser wa de şiyan her yekî bi şiklekî birine helakê. Lê kafirê zemanê Pêxember aleyhisselatu vesselam û heta qiyametê kafirê niha bi yek carê Allah Teala wa tune nake. Her carê temam belana, ezabna bi ser wa de dişênê lê got bê bi yek carê yê wa biqelênê, tune bikê û li wa tune nake. Lê îdî Allah Teala dibê ku ew mucîzeyê ku min ji wa re şandin ji we re jî werin ku newênin ez ê we jî bi temamî ez ê we tune bikim. Ew li cem xwe dibê bila pêxember ne însan bê. Bila heka Allah Teala ji me re pêxembera dişênê bila melaîketekî bişênê. Ya mezin ew qerara didin. Ya ma Allah Teala wê qerarê bidê ka ez kê bikime pêxember kê nekime pêxember. An hûn ê qerara bidin. Yanî destê we de yan destê Allah Teala de ya. Bila pêxember ne însan bê, ne weke me bê, ne xweyî û ne vexweyî û ne gerê li sûka kirîn û firotinê tîcaretê neke, tî û birçî nebê, xewa wî newê. Bila milyaketek bê. Êdî vê carê ku milyaket bana, Allah Teala milyaket şandibana dîsa va kafira wê îhtîraz kiribana. Wê gotibana ya ma ne derdê te yî xwarinê û vexwarinê û xewê û tîbûnê û birçîbûnê û nexweşbûnê û îş û kar û filan derdê te yî nîna. Te dît milayket naxwin, navexwin, narazin, nêrîtî û meyîtî, zilamtî, pîrektî nava de nîna, xewa wan nîna. Mana îşê te tune ji xwe tê îbadetê Allah Teala bikê. Ê me em tî dibin, birçî dibin, nexweş dikevin. Em ji me re îş û kar lazim e. Em nikarin weke te îbadet bikin. Îdî vê neqlê wilo îhtîraz li melayketa kiribana. Îdî Allah Teala dibêje, Wa ma erselna min qeblike ya Muhammed beriya te me neşiyandiye bi pêxembertî îlla rîcalen. Me zilam şiyandine. Yanî her pêxemberê beriya te jî tev zilam in. Me milyaket neşiyandine û me pîrek nekirine pêxember. Nûhî îleyhim em Ji wa re me wehyê me şiyandiya. Yanî me ji wa re me wehyî şiyandiya, me meleyket me neşiyandina. Me meleyket me neşiyandina. Ê tu jî weke wan insanekî, zilamekî tê dîn ji wa re teblîg bike. Feselû ehle zikrî Di herî ji xwe re ji ehlê zikrê yanî van alimê Tewrat û Încîlê here bipirsin, În kuntum la te'lemûn, ey kafirno, ey kafirê Mekkeyê, ey muşrikno, heger hûn nizanin, herin ji va file û Yehûdiyê xwedî kîtab ê beriya we, herin ji wa bipirsin. Ew bi xwe dizanin, di Tewrat û Încîlê de Allah Teala gotiye her pêxemberê ku min şiyandî, min zilam şiyandiye. Min însan şiyandiye. Min milyaket, min nekirine pêxember. Min melayket bi pêxembertî neşiyandine. Elhamdülillah. Wa ma cealnahum ceseden. Me ev pêxember me nekirine wilo cesed ne go la yakulune taama xwarinê nexwin. Na ev pêxember ew jî weke we însan in tî dibin, birçî dibin, dixwin û dibexwin. Wa ma kanu xalidîne û ebedulebed dinyayê sax namênin. Ew jî weke we wê bimirin. Yanî hûn li cem xwe hûn dê bila pêxember halo bê ne halo bê. Ya ma hûn ê qerara bidin. Bê Allah Teala kî kire pêxemberî kê pêxember yanî. Suma peyra sedeqnahumul wa'da. Me ew soza ku me dayî ji wa re, ji wa pêxembera re me ew soz anî cih me gotiba em ê we xilas bikin ey pêxember no. Fe enceynahum me wan xilas kir. Ew jî û we men neşa û ê ku em bixwazin ji wan kesê ku îman bi wa pêxembera anîna. Yanî van kafira çiqa eziyet û îşkence li va pêxembera û li mislimana kirin. Me ev kafir me bine hilakê Û ev pêxember û hevalbendê wa yê mislimanê ku tesdîq kiribûn, me wan xilas kir û we ehleknel musrifîn û musrif yanî muşrik. Ê ku kîtaba me pêxemberê me mucîzatê me li vir û derewê qulibandin me wan bire helakê. Erê. Ev tehdîd e. Yanî Allah Teala dibê ey kafir no. Bê kafirê berê me wa çilo bire helakê. Me bela bi ser wa de şiyandin, ezab ser wa de şiyandin. Em ê wilo, em ê ezab, em ê bi ser we de jî bişênin. Yanî nebê wela sedsalekê em di xweşiyê de ne, di rehetiyê de ne. Mesela kafirê niha tu dimêzênê, însanê ku bêemriya Allah Teala dike, ne kafir tenê. Ana welatê me ji yê kafira xirabtir bûye. Miletê me erê bi devê xwe dibe ez misliman im. Vêga ferqa em ê bi Stenbolê, Enqera, Îzmîrê, Diyarbekirê, Batmanê miletê me yê Tirk û Kurmanc û Ereb. Erê bi devê xwe dibe em misliman in. Ferqa wa û Almanya, Ewropa ji ev çi ye? Ewropî nabe em misliman in. Li li vê dê tişkê pirsê bê ez misliman im. Ferqa wa ev e. Ev dibê ez misliman im, nabêje ez misliman im. Lê belê hal û hereketê Stenbolê û Enqera, Îzmîrê, Diyarbekirê, Batmanê, Midyatê, ji xwe Midyat ji Marmarîsê Bodrumê xirabtir bûye. Ferqa hereketê van e û yê Almanya, Fransa, Îngîltera ji hev tune ye. Qet'iyen ferqê wan ji hev nîne. Xwarina wa, vexwarina wa, cil û bergê wa, dawetê wa, tîcareta wa, mêvandariya wa, îş û karê wa, hemû tiştê wa ferqa wa û yê kafira ji hev nîne. Yanî hane bajarê Stenbolê bê çi pîslik û xirabî û heramî û fehşatî li Almanya heye eynî fehşatî li Stenbolê heye. Çima? Lewra dewleta vê dilê jî qanûn û nîzamê wê yê Almanya ne, yê Swîçre ne, yê kafira ne. Dewleta vê dê jî rê didê zinayê, Almanya jî rê didê zinayê. Dewleta vir jî rê didê îçkiyê, dewleta kafira jî rê didê îçkiyê. Dewleta vê dê jî rê didê qumarê, ya Almanya jî rê didê qumarê. Dewleta vir jî lepega, qûnekîtiya ku zilam û zilam pevre pîsîtiyê bikin li vê dê jî serbest e, li Ewropa jî serbest e. Yanî pê çi pîsîtî û fehşatiyê heye li Ewropa serbest, Sedsala qanûnê Ewropayê li vir in, van partiya hemû partî jî vî tiştî serbest dikin. Tu li dawetê wan dimêzênê here Batmanê ya li Xelîla. Ez ê ser gundê xwe bêjim li Xelîla dawet çêdibe, ferqa dawetê yê Xelîlya û yê kafira jê nînin. Tu çê Midyatê, tu çê Batmanê, tu çê Diyarbekirê here Stenbolê, milet dibê ez misliman im, li dawetê wan mêzênê duyên salonî bûne kerxane, duyên salonî bûne pavyon, duyên salonî bûne bar û pavyon. Zemanekî li Stenbolê li qurçekê di bodromekê de bar û pavyon hebûn. Ne însanekî ehlê wa bane ne çiwê bodromê. Îro bodrom û yanî ne bodrom, pavyon, dîskotê, gazîno îro li hemû deveran e. Ya mala xelkê bo pavyon. Canî ya înê TikTokê de dibeke tevlî jina xwe û keça xwe û jin û mêr bi hev re Rût û tazî ji xelkê re direqisin. Di çê duyîn saloniyê we pîrekê got bêya misliman in, zilamê got bêya misliman in, jinê xwe keçê xwe rûp û tazî dikin dibine wa duyîn saloniya ji pavyona xirabtir e. Carê di pavyonan de pîreke tenê qehbik hebû, rût û tazî ji wî qa miletî re reqs û dans dans dikir. Di wê pavyonê de pîrekek hebû. Niha di çê duyîn saloniya got bêya misliman in, seda pîrekê gotêne wêrê her sed pîrek bi qasî wa pîrekê pavyonê ji wa pîreka rût û tazîtir in. Tu çê sikakê, tu çê cehdê, tu çê marketê, tu çê dikanê, tu çê ku dirê keçê mislimana rip û tazî ne. Weke pîrekê ku zemanekî di kerxana de, di pavyona de cil xwe dikirin, a rût û tazî bûn, ew qiyafetê di kerxana de, di pavyona de îro ketiye malê hemû kesê got ez misliman im. Eynî cil e. Zemanekî 40 sal berê di Türk sînemasiya de di va Yeşîlçama de va sanatçiya qiyafetekî fehş û çepal xwe dikir, îro ew qiyafetê ku hingî sanatçiya sînemaciya ew qiyafet xwe dikir, îro ew qiyafet êdî ji berê ve hemû kesî ya, tu çê sikaka hemû kes bi wa qiyafetê rût û tazî ya. Lê ka êdî tu ji vê re çi bêjî? Haydi Allah Teala dibê em ê vana Em ê bine helakê. Ev xweşî, ev bitirî, ev fehşatî, ev çepelî, ev keyf û zewq ji wan re namêne. Tê dibê ev kenê te ji te re nema. Divê ev keyfa te wê di firnikê te re derkeve. Allah Teala wê vê keyf û zewqa heram wê di firnikê wan re derxe. Ma ji Sûrî re ma. Dewleta Sûrî jî 14 sal berê miletê wê ew li di xweşiyê, di rehetiyê, di keyf û zewqa heramî de bûn. Mêza Allah Teala çi anî serê wan. Ne deh salî dî, 20 salî dî eynî tişt belkî werê serê me jî. Got em tobe nekin, em nevegirin, em aqilê xwe ji Sûrî negirin, ji miletê Sûrî, wê Allah Teala xirabtirê wê ênê serê me jî. Leqed enzelna îleykum kitaben. Ya Muhammed muhakkak Allah Teala yani bêjva kafir are bêja. Ey kafirno, me ji we re kîtabek şiyand, yanî behsa vê Qur'ana pîroz dike. Me ji we re kîtabek şiyand, fîhî zîkrokum. Di vê kîtabê de behsa we heye. Yanî di vê kîtabê de behsa we dike. Efela te'qîlûn. Ma hê jî hûn ji xwe re aqil nagirin. Di vê Qur'anê de hûn tefekur nakin, hûn îmanê ma pê nayênin, bifikirin, tefekur bikin, ji xwe re îbret bisteynin, ders bigirin, îmanê pê bênin. Ev Qur'an behsa we dike. Ev kîtab behsa mirova dike. We hişyar dike, ders û îbreta dê we, mucîzat dê we. Va îro gelek kafirê Ewropayê, zanayê we, profesorê we, textorê we Ayetê Quranê mucîzatê wî dibînin teslîm dibin. Musliman dibin. Lê ê me cahilê me nezan in, bi nezanî neyartî û dijminayiya Îslamê dikin. Bi nezanîn neyartî û dijminayiya Îslamê dikin. Êdî ev kîtab Allah Teala bê me ji were şandî. Mesela niha zehfê miletê me her yekî terefdarê bi A partî B partiyê bê. Yek bayê be yek bayê be. Got serokê wê partiyê kîtabekê çêkê terefdarê wê a partiyê wê çin wê kîtabê çiqa biha jî bê wê bê wela ev kîtab serokê partiya me çêkiriya em ê wê kîtabê ji xwe re bikirin em ê bixwênin. Ya ew Allahê ku em çêkirine em xuliqandina çav û dest û ling û ziman daye me em ava wî dibixwên oksîjena wî disteynin team û fêkiyê wî em nîmetê wî îstîfadê jê dibînin ya wî Allahî Ji me re kîtabek şiyandiya. Çima meraq nakin em nabê kam wê kîtabê bixwînin, bielimin û di heyat û jiyana xwe de bikine qanûn û nîzam. Li ser erda Allah Teala digerê dixwê û dibexwê ji erda Allah Teala û kîtaba Allah Teala bi şûn xwe ve avêtiya diçê kîtaba qanûn û nîzama serokekî, taxûtekî, serokê partiya xwe pey qanûn û nîzamê wa tuzikê wa û kîtabê wa dikevê. Ê ka kîtaba Allah Teala ya tu fedî nakê, tu heya nakê. Allah Teala tu çêkiriya. Tu li ser erda wî, tu di bin ezmanê wî de, tu ava wî, oksîjena wî, team û fêkê wî tu dixwê û tu kîtaba wî bi ser guhê xwe ve tavêjê, tu çê pey qanûnê beşerî tu dikevê. Ma ev ne nankorî ye, ev ne kafirtî ye, ne xwe çi ye? Cezayê vê ne cehennem bê ne xwe bila çi bê? Elhamdülillah. Mesela niha qirka min ziwa bû. Ez muhtacê ava Allah Teala bûm. Heta ku ez bêjim, ez kitaba Allah Teala bixwînim, ez mane bikim, bêjim, qirka min ziwa bû, divê ku ez ava Allah Teala bixwim. Tu dimêzênê evan kafira jî li ser va televizyona, li ser vê medyayê bi Îslamê re şer dikin, dev tavêjin Îslamê, dev tavêjin Îslamê, dev ta. Bi wî zimanê ku Allah daye wan, bi wî devê ku Allah Teala daye wan, Dev tavêjin Allah Teala. Dev tavêjin dînê wî. Ziman dirêjayî û heqaretê li dînê wî dikin û êdî gava tî bûn hew karin êdî neyartî û dijminayê Allah Teala re û dînê wî re bikin qirka wa ziwa bû radibin ava Allah Teala dibixwin. Ya tu fedî nakî. Tu ava Allah Teala dibixwî û êdî qirka te şil bû kezeba te ew bû tu radibê di dîsa şerê xwe yî bi Îslamê re tu dewam dikî. Ma mezin êdî cezayê wî bila ne kafirtî bê ne xwe bila çi bê. Cezayê vî kafirî ne cehennem bê ne xwe bila çi bê. Belê. Dersa me li vê dirê dawî bû gelî temaşevan em ê dersa xwe biqedênin. Wa axiru dawana elhamdülillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her ji wî Allahê re bin û Rabbê alemê.